Li herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê proseya birîna daran ji aliyê grûpên çekdar ve berdewam e. Êdî darên bi temen jî dibirin. Ji dereke taybet nexwest navê were eşkerekirin ji dezgeha Arkê re ragihand ku roja Yekşemê grûpekî çekdar êrîşî hin zeviyên zeytûnan li gundê Dargirê yê navçeya Mabata kir û derdora 100 darên bi temen birîn. Wê ji derê li ser zarê xwediyên zeviyan tekez kir ku prose di dema sibehê de hate encamdan û piştre darên ku birîne wekû êzing li otombêlan bar kirin û beref navenda bajarê Efrînê ve birin. Heman jêderê daye zanîn jî ku gundê Dargirê di bin destê çekdarên Himzat de ye û bi bê molet welatî nikarin otombêlên êzingan ji cihekî bo cihekî veguhêzin. Serbar kir ku zeviyên ji dar hatine birîn yên her yek ji Mihemed Birîmko, Ehmed Birîmko, Mistefa Deyan ji gundê Dargirê ne ku ew jî bi xwe niha li gund in. Ji dema desteserkirina Tirkiye û grûpên çekdar ji herêma Efrînê re û darên Kurdan û mal û milkên wan têne dizîn. Her wiha mal û milkên wan bi buhaneya endamtiya PYD têne desteserkirin, li gorî rêxistinên mafên mirovan û çalakvanan û çavdêran ku bi hezaran jê darên zeytûnan û darên çiyayî û merxan hatine şewitandin û birîn. Û mebest ji wê yekê da ku bazirganiyê pê bikin û ji xwe re wekû êzing bifiroşin.